Di heman çarçoveyê de Bîner Neja Hevserokê Desteya Parastinê ya Bakur û Rojhilatî Sûriyê Ismet Şêx Hesen behsa êrîşên li ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê kir û da zanîn ku tevlihevî hemû ji aliyê dagirkeriya Tirkiyê ve tê kirin çimkî çeteyên ku êrîş dikin girêdayê wê ne. Ismet Şêx Hesen piştrast kir ku eger mîna êrîşên li ser Elewî û Durziyan bêne kirin helbet wê demê ew jî wekî Desteya Parastinê bêdeng namînin. Şerê Şêx Mesûd û Eşrefî ez bawer dikim ne cara yekemîn e û vê nebe cara dawî jî. Ji ber hemû wextê hane ku dixwaze çareseriyak di hundirî Sûriyê de Sûrî bi xwe bi xwe were çêkirin navberî Qesedê û hikûmeta muweqeta dewleta Tirkiyê mudaxele dike. Ew kesê hane ku êriş dikin ewana çete dewleta Tirkiyê ne. Teban her kesî dît ku çawa wezîrê wan tesrîh da û ê vê derkê bi hev re tesrîh dan û çawa vê nêlînin Kurd mafê xwe di hundirî Sûriyê de bigê maf û nasnamê xwe. Me tu derba êriş nekir. Êriş wan êriş kir û me got yanî yek hevdîtin bûn. Çawa hevdîtinek tê çêkirin dewleta Tirkiyê mudaxele dike ew û quwet û hêzê xwe mudaxele dikin ku va çareseriya di hundirî Sûriyê de neçêkirin. Sûrî çareseriyê nebîne, îstiqrarê nebîne. Hedef û armancê dewletê Tirkiyê tê hene. Ji kevin de, destpêkê şoreşê de û di miletê me yî Şêx Mesûd û Eşrefî de bawerî me ji wan heye. 14 sal ne, 15 sal ne berxwedanî dikin. Gelek car bi çetan re, gelek car bi rejîma Behs re 15 salan ti derban îstiqrar û selamî û aramet aramî nedît. Her tim û her wext şerekî de bû. Bawerî me wan heye. Vê tu derban kes nikame îradeyê wan bişkînê. Ew xwedan îrade ne, xwedan tecrîbe ne û gelek car êrişê ji vê mestir hatine ser wan in. Çiqas êriş werine ser wan û çiqas ew çetê hane Emşat û Hemzatan, ew ê hane ku dibin wek aliyetan dibin destê Tirkiyê de têne şixulandin, dixwazin Sûriyê parçe bikin, dixwazin Sûriyê qesim bikin, dixwazin gelê Sûriyê negînin hevdi, Vê ti derba negên hedef û armancê xwe, ji ber em xwedî heq in, em xwedî wê taxê ne, em xwedî wê haretê ne. Berxwedanî di Kobanê de hate kirin, di Efrînê de hate kirin, di Şêx Mesûd de hate kirin, em ê bi wê berxwedanî bi ser kevin. Bira va çetana ti derba îradeyê wan neşkînin û bawerî me wan xort e. Rastî îro tu çiqas balê xwe pê de, hemû gel li pişt wan e. Yanî tu derban milet wan tenê nêlînê. Û niha gelek caran dibê Qesedê li wir e. Qesedê li wir tune. Hêza hundirîn e. Ji bo parastina wê civakê, ji bo parastina wî gelî, ji bo parastina zarok û wê taxe ku tu derban şer û pevçûn navberî me Sûriyan bi xwe bi xwe de nêçêkirin. Ji bo wî hawî ew hêz li wê derkê ye. Hêzê Qesedê li wê derkê tu derban tune. Lê hema êrişekî wek Sahil, wek Durîziyan li ser wan were kirin, ti derba em xwe ker nakin. Em destê xwe jî girê nadin. Em bê bersiv jî namînin. Ji heqê me yî meşrû e. Yanî ji ber vî hawî ez dibêm geres gelê Şêx Mesûd, gelê Eşrefî li kêleka hêza xwe be, li kêleka asayîşê be û ji taxê xwe dernekeve.